Bi nirîna te aliyên ku bûne sedem Efrîn tûşî vê karesatê bû. Ew welatên zilhêz yê ku pîlana dariştina Efrînê êrîşkirin ser Efrînê dariştin kî bûn, ji bo çi berjewendiyekê ew pîlan dariştin? Dem baş hinkî derfetê bide min. Belê kerem ka. Yanî Efrîn Efrîn mintîqe Kurdî ye. Xelkê Sûrî tev de nas dikin û ehlê Efrînê seda ji kêmayî ve 95 Kurd in. Wextê sala 2011 ev sewra Sûrî çêbî reîsê nîzama Sûriyê rê kir pey partiyên Kurdê Sûrî. Partiyê Kurdê Sûrî neçûn xwedîtin cizek ji miletê Sûrî. Ji bona wê qasê eleqatin kevin neqeba wa û PKK de hebî, neqeba nîzama Sûrî û PKK de hebî. Îtîfaqek neqeba wa û PKK de çêbî û va menatiqê he menatiqê Kurdî teslîmî PKK bî. Ji bona wê qasê mentiqa Kurdî jî li ser sînorê Tirkiye ye. Yanî sînorê Tirkiye û hikûmeta Sûrî teqrîben 900 kîlometre in. Ew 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 mentiqe tev de cihê Kurda ye. Belê. Hevalê PYD piştî ketin wa menatiqa de karek dikiran ew karê dikiran sûretê rumûzê xwe bilind kiran alê xwe bilind kiran hikûmeta Tirkiye jê ev karê he qebûl nekir û ji bêna ji bona wê qasê îşgalek çêbî û hikûmeta Tirkiye hat îştiyaha vê mintîqa Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî kir weke hatibû gotin ev çar sal borîn ser vê îhtîlala hede û ev çekdarê eleqetê wa bi hikûmeta Tirkiye re destê xwe karîn bikevin di wê mentiqê de û çekdar bîn ketin wê mentiqê de û teedayî li miletê Kurd kirin û miletê Kurd ê mentiqa Efrînê hecirî yanî dehê hezara hecirîn ji wê mentiqê derketin û ew çekdar ketin tê de ew çekdarê ketin tê de esker in û esker bikevin kwî dê de dizî heye û nehev heye û selib Baş heye e mamoste tehdayê xelkê Zerdeşt kirin vê û xelk derê berî ku em kuştin belê. derbasî derbideriyê bin. Dixwazim li ser dagirkirinê Belê. bêhtir em rawestin. Be weka te amaje pê kir ku Pîlan hatibû dariştin lê destekê ku ew pîlan bi cî kir pkk bû. Pkk behane ji bo Tirkiye durist kirin heta ku derbasî Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê bê. Belê em welê dibêjin. Belê em reya me ev e ino em dibêjin divê em zeraea neêxin destê hikûmeta Tirkiye de qene newê îhtîlalê menatiqê me nekê. Em bêjin Tirkiye eskerî ye dewleta di duyê Hilfi NATO de. Hudûdê me pê re dirêj in. Em ne di wî warî de ne em bikarin muqawema hikûmeta Tirkî bikin. Ji ber wê xasê ji me tê xwestin em tu zeraea neyêxin destê wê de qene newê îhtîlalê menatiqê me neke. Hevalê PYD gelek cara çûan ser sînor û rumûzê sûretê rumûzê xwe bilind kiran û alê xwe bilind kiran zerae êxistin destê hikûmeta Tirkiye de. Lê bi rastî jî ev îhtîlala Efrînê yanî îtîfaqek baweriya min de îtîfaqek dew li ser bî yanî Rûs li ser muwafiq bîn û Amerîka li ser muwafiq bîn û dewleta Tirkiye li ser muwafiq bî. Heger ev dewletê mezin ser ne muwafiq ban Tirkiye nedikariya were vê mintîqê îhtîlal kê. Bes hevalê PYD wa jî zerae êxistin destê wa de. Zerae êxistin destê wa de ew hatin qîma xwe nayînin. Ji berê de dijminatîk neqeba Partiya PKK û hikûmeta Tirkiye de heye. Hikûmeta Tirkiye qîma xwe nayînê hinek ser sînorê wê bin dijminatî neqeba wa de hebe. Ji bona wê xasê Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Başe Girê Spî çû. Mamoste Zerdeşt, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê rewşa Efrînê ji ber gelek hêvî ji enekes têne kirin ku bibe xweyê Efrînê bi taybetî ku ofîs li wê dê werine vekirin ji ber ku di îtîlafê de ye. Yanî enekese çi ji bo Efrînê kiriye û pêşerojê de programa wê ji bo Efrînê çi ye? Yanî bêjim enekesên Efrînê re bike. Yanî ji roja ev ev karê hebûye heta tarîxa îro ene kesê nekariye karkê ji Efrînê re bike. Em. Em lê dinêrin ke ino wedeyê Efrînê girêdaye wed'ê Sûrî tevî ve yanî ne ne wed'ek mumeyez e. Û ene kesê tu zanî karkî siyasî dike ne karkî eskerî dike tu leşkerê wê nîne wa leşkera bînê bînê mintîqa Efrînê. Ene kesê karkî siyasî dike û ji ence ji îtîlafê re jî tê gotin û ji dewleta re jî tê gotin û di mehafilê dewlê jî tê gotin ino ev eskerê çekdarê Tirkiya dema wa dike tehdayî li miletê Efrînê dike diziya miletê Efrînê dike ew dibin sebeb miletê Efrînê bêhtir dihecirê yanî karkî siyasî dike ev karê siyasî gor tişta metlûb e yanî tu ji min dipirsî ez dibêjim te na yanî tişta kirî yanî ne gor tişta metlûb e. Yani ji bona wê qasê ez nabêjim wela me karî kiriye ji bona Efrînê. Na. Karê me karek qels bî tîcahê miletê me yê Kurd di Efrînê de.